لأنقره جعالی کوملیا پیشسازن متریالن مشوان و برهمن مشوانی آرماسات و فستیوالا هنگف هاته چیکرن. باجارن هرما کردان دسری دا وک چولیک، جلومرگ، دیلوک، سیواس و باجارن دن ین ترکیه beştari ve festivali bun. Dınavvan hemu hıngıvan da heri zede hıngıven çevlige ango bingoli u cülömerge baldikşine. Kadri sadıç buxwe ji çevlige kare meşvani u berhemin hıngıvdike. Ew demeka derece ku bi vî karî mijûle. Lê ew gava behsa qenciya hıngıvê çevlige dike nêrînê xwe wiha ve dibêje. Bingol sedîra nod û yek çiya ye. Yani teda ziraat kême loma çiçekê xwe gelek zêdenin hezara zêtir çiçek hatiye jimartin ewa ku mêj xwedê dikin 2000 zêtir camêrin yani loma bingol hingivê da gelek qence. Li gorî daneyên resmî li Tirkiye 8 milyonî zêdetir pêtegên mêşî hene û her sal jî nêzîkî 2 milyon ton hingiv tê berhevkirin. Bajarê Cülêmergê jî di berhemên hingiv da ciyekî girîng digire. Hingivê Cülêmergê li bilindiya 2500 heta 3000 tê teçêkirin. Besbilindiya çiyayê cîlo 4335 metre. Li vê derê jî hingivê çiya tê te berhevkirin. İşi hingivî dikem. Em li bajarê Cülêmergê dimînin. û em li wêrê jî li ser îşê mêşa dixebitin. û ew em keda ji mêşa dibînin em aynî wê ji tesîsa xwe jî îstîfade dikin û ji wêrê jî em hatîne bajarê Enqerê fuara Armasadê em qatilmiş bûyne. Li tevahiya Tirkiye da hima hingivê çewlikê di rêza yekemîn da ye. Hilberê hingiv Kadrî Sadıç gava giringî û radeya hingivê çewlikê nîşan dide dibêje di dinyayê da jî ev hingiv bi nav û denge. Sal 2017 da Bingol Dünya Arıcılık Kongresi Epimondia'da derece düdüya girt. O îsal jî Londra'da dîsa yarışma musabaka ki wer çê bû Bingol elhamdülillah dereceya yekî girt yani bu dünya birincisi. Di nav hingiv da gelek astên ku ji bo tendurustiya mirov bi feydeye hene. Evana sîstema parastina mirov dewlemend dike li hemberî enfeksiyonê jî bihêz dike. Hingivê ku li Herêma Kurdan tê çêkirin bêtirê wan bi awayekî sürüştî têne durustkirin. Li ber vê jî ev hingivana him li Tirkiye û him jî li dinyayê ciyên xwe diparêzin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.